Bugün bir dizi görüşme de yaptık. Hem yetkili makamlarla hem Yekemîn Silvan salvegera halkıyla. kiştina wî de Serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî li ser gora xwe hat bîranîn. Tahir Başkanımızın katledildiği yere, yani hemen şu an bize 50 metre mesafede olan Cihê ku Tahîr Elçî hatibû kuştin, daxuyaniyek da çapemeniyê. Ji ber ku kolana ku lê hatibû kuştin hin qedexeye daxuyanî 5 metre li dûrê Minara Çarling hat darxistin. Malbat û heval û hogrên wî di daxuyaniyê de hatin bahev. Tahîr Elçî di 28 mijdarê de li Amedê piştî daxuyaniyek çapemeniyê li ba Minara Çarling di nav pevçûnek polîs û şervanên Kurd de mabû û hat kuştin. Hin nediyare ku Tahîr Elçî bi gulakê hatiye kuştin ji ber ku saleke ta xêjî qedexeye û fişeka ku Tahîr Elçî pê hatiye kuşt nehatiye dîtin. engellenen brandayla karşı Serokê nû ê Baroya Amedê Ahmet Özmen destnîşan kir Tahîr Elçî mirovek aştîxwaz bû. Wî daxiya kirin ku salekê di doza kuştina Tahîr Elçî de bi hûstek pêşteçûn çê nebiye û li ser dosya wî biryara nepeniyê hatiye dayîn. Wî got weke baroyê ew xweşagirdê Elçî binav dikin û ew ê her li ser xet û baweriya Tahîr Elçî bimeşin. barış, demokrasi, özgürlük ve insan hakları mücadelesini sürdürmeye devam edeceğimizi belirtmek isteriz. Piştî daxuyaniyê çûn ser gora Tahîr Elçî û qurnefilan danîn ser gora wî jî. Baroya Amedê ji bo Tahîr Elçî hefteyek bernameyên yadkirinê li dar dixe ku di nav de panel, semîner, nîşandana belgefîlman jî heye. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.